الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê misilmanan em di meha rehmê de ne, ewweluhu rehme, pêşî xwe rehme. Ortî xwe mexfîret e û talî xwe jî itqun minen nar, fe ya Rabbî ic'alna min uteqaî şehrî Remedan. Fe ya Rabbî tu me ji arê cehennemê, arê cehennemê dûre mexî vê mehê me'lûm de. Got em sevî xatirî te, vê rojî, vê îbadetê, her tiştî dikin sevî xatirî rizabûnê te ya Rabbel Alemîn. Tu ji me qebûl bikî ya Rabbel Alemîn. Gelê misilmanan çi emel gerek e ku însan di vê mehê me'lûm de bike? Vê mehê ku Xwedê Teala dibê a min e, min nêvî xwe da girê da. Ez kê ecir bi wan dim. Felazim va ewweluhu rehme, tu jî rehmê bike ku tu layiqe rehmê Xwedê Teala bî. Meha rehmê ye, pêşî rehme, tu jî rehmê bike ku tu layiqe rehmê Xwedê Teala bî gelê misilmanan. Xwedê Teala dibêje, Şehru Remedane ellezî unzile fîhil Qur'an. Huden linnas we beyinatin minel huda wel furqan. Wa meha Qur'anê ye. Şehrul Qur'an meha rojî, meha Qur'anê lê kirine mehul Qur'an, şehrul Qur'an. Meha Qur'anê ye tê de ku tu Qur'anê tê de pir bixwînî. Gelê misilmanan çira Xwedê Teala li ûdeke pir da rojî. Em vê tiştî bêjin, wextê ku Cibrîl Quran wehy daxiste ser Muhammed aleyhî selatu weselam. Quran daxist Cibrîl sebî xatirî Quranê bû seyyîdul melaîke. Bû reîsê ser melaîkan sebî kerametê Quranê. Quran dakete ser Muhammed aleyhî selatu weselam bû seyyîdul enbîya. Bû îhanê ser enbîyaan ra gişkî bi qedr û qîmet Muhammed aleyhî selatu weselam. Quran dakete mehê rojê de. Rojê de daket dehê talê de. Daket bû seyyid-i şuhûr. Bû riya meha ku ser mehan ra gişkî bi qedr û qîmet. Daket Quran di Leyletil Qedr de, şevê de ew şeva bû seyîda şevan gişkî as bi qedr û qîmet ser şevê Xwedê Teala re gişkî. Subhanallah. Cibrîl daxist bû seyîdul melaîke. Dakete ser Muhammed aleyhî selatu weselam bû seyîdul enbîya. Dakete mehê rojê de bû seyîdul şuhûr ser mehan re gişkî êhanê bi qedr û qîmet meha cem Xwedê Tealan. Dakete şevê Leyletil Qedr de şevê Leyletil Qedr bû xeyrun min elfî şehr. Meha rojîya roya ku bi qedr û qîmet roke xwe tê de qasî hezar royî ye gelê misilmanan. Fe ya Rabbî tu me ji fedlê vê royê me'lûm mehrûm nekî ya Rabbî. Gelê misilmanan halû selef, halê selef ê berî me, eshabê Muhammed aleyhî selatu we selam, Muhammed aleyhî selatu we selam û tabiînan çi bû di va mehê me'lûm da gelê misilmanan? Çi dikirin tê de? Pir û pir dibêjin va meha, meha cûd. Meha ku inu zûr bûnê tê de rindî bikî, xêrê bikî, sedeqan bidî, zikê xwe derxî ku zikel te dikeve. Meha ku inu feqîran tu nan bikî. Meha tu tê de Quranê bixwî, meha tê de qiyamil leyl rabî. Fema eb'edel xeyre an ehlil kesel, Çiqas xêr dûre însanî tembelan e. Însanî tembel di vê mehê de wextê ku va mehê ku rehm tê de tev hev rehm e. Ku rehm li te re nebû vê mehê de kî çax rehm li te bibe? Ku tu rehmê Xwedê Teala vê mehê de naxwazî kê kî çax bixwazî? Gelê misilmanan. Meha tê de ku eno xwe bişidînî, Quranê, xêrê, rindiyan, feqîrekî, her tiştî îbadete qiyam-i leyl ku te di van de tembel bir î tembel jî xêr û berekete gişkî duriya gelê misilmanan. Halu selef we tabiîn, Xwedê Teala ji wan razî bê, Seîd bin Cubeyr dibê her di rû di rû Quran xitim dikir. Hinekan sê riyan de xitim dikir, hinekan şevê xitmek dikir. Ge eshabul himem. Gî Xwedê Teala nas kirin, gî ji Qur'anê hez kirin, gî zanibûn va meha Qur'anê ye. Îhanî ji Qur'anê hez bike kelamê Xwedê Teala qedr û qîmet pêre dûm di mehê rojê de zêde hum ehlullahi ve xasetuh Pêxember aleyhî selatu weselam vana kerametê va însanana cihê ye û dê van cihê ye ku ew ê ku kelamê Xwedê Teala bi rûşev dixwîn. Loma sehabîn û tabiînan gişkî di mehê rojê de xwe zêde didene ber Quranê, ji ser re nadibûn gelê misilmanan. Îbnû Esakir dibê rehma Xwedê Teala lê be, dibê ku wextê mehê rojê dihat, dibê selatû cemae nimê cimat naterkan, pênc wext. Heta fitarê xwe de camê de dikirin û nimê xwe cimat dikirin. Tîlawetul Quran. Natekan li gelê misilmanan. Di vê rojê de ro ro ew di riya rokê xidim dikir. Eshabul himemil aliye, xwedî himmetê, xwedî ecir, wê hana dixwazin ji Xwedê Teala gelê misilmanan. Emela yekê di rojê de ino Quranê me terkî. Te çî zanibû? Fatihê zanibû Fatihê tenê bixwîne. Qul huwallah zanibû Qul huwallahu ehed Suretel Îxlas bixwîne. Te çi zanibû bixwîne. Te nizanibû bixwîne guhdarî ke Quranê. Pê te ecir bistinî gelê misilmanan. Va emela eno Xwedê Teala va meha Quranê em zêde qedr û qîmetê Quranê bikişînin bixwînin. Neterkînin Quranê. Got tu karî nefesê te her rê were gib Quran ke gib Quran ke. Va qedr û qîmeta Quranê gelê misilman ê qedr û qîmeteke bi kelamê Xwedê Tealan de Xwedê qedr û qîmeteke dide wê însanî. Loma Pêxember aleyhîsselatu weselam dê ehlul Quran Xwedê Quranê hum ehlullahî we xasetuh vana ê Xwedê ne. Xwedê dê vana ê min in. Vana we kes nêzikê nebne ê nêzikê vê bi ke'no min re dehwê dike. Qedr û qîmetê gişkê ille vana ehlê Qur'anê gelê misilmanan. Pey dixwaze ku ehlê Qur'anê be di vê mehê de û mehê Xwedê Tealan gişkî qedr û qîmeteke bi kelamê Xwedê Tealan de gelê misilmanan. Emela din ê înfaq gelê misilmanan. Zorbûn. Eno tu di mehê rojê de bidî, feqîrekî bi nan bikî, sîwiyekî bi cil bikî, cîranekî bi nan bikî, rûh bira ser der te re derbas nebe goşê, tê de emelekî salih, Quran ew ît'amu te'am. Sehabînan û tabiînan ku va meha Quranê û meha tu feqîran bi nan bikî gelê misilmanan. Û wextê sehabiyan gişkî gelê misilmanan Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, sehabiyan digot Pêxember ecwedu ma yekûnu fî Remezan yanî kî derê de zor e Pêxember aleyhî selatu weselam zorbûnê wî di mehê rojê derbas dikir. Kerrîhil mursele digot binê bê dida di mehê rojê de Pêxember aleyhî selatu weselam. Digot Enfiq wela texşe min zil erşî îqlala, bide, metirs kêm nabe, wellahî kêm nabe. Pêxember aleyhî selatu weselam dê kêm nabe. Got ew malê sedeqe jê derdikeve, malê ku zike jê derdikeve, malê ku didê feqîran wellahî kêm nabe Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje. Kêm nabe, bidin û bêtirs. Ewna herîs in ser xîrê bûn eshabê Muhammed aleyhî selatu weselam. Wextê warga bi xêr û fedl û bereketê înfaqê, dayînê, di mehê rojê de dibîstin, got ya Resûlallah, Pêxember aleyhî selatu weselam digot, Men fettara saimen kane lehu mexfiretun min zenbih, Î yekî li cem xwe fitar veke li cem weyî, Xwedê Teala gunê wî gişkî af dike û ji arê cehennemê dûr dixe. Got ecrê wanî pir got got sehabiyên dema gêm gî herîs in gî xêran hez dikin. Got ya Resûlallah hinek me da tune em tiştekî fe em hez dikin yek were cem me fitar veke bes tiştek cem me tune li cem wan tune bes hez dikin ê me cem hê me heye û em nadin gelê misilmanan. Li cem me heye û em nadin wana cem tune bûn û hez dikin digot bes hema tiştekî me re bike bêje ya Resûlallah em bikin. Pê gunê me av bibe. Pê ecrî feqîrek me anî malê xwe fitar vekir em ecrî wî bistînin. Ji ecrî wî ji tiştek kêm nabe em çi bikin ya Resûlallah aleyhî selatu weselam. Got va ecrî ku îhanê ku arî cehennemê dûre wî dikeve. Û siwab gişk ji wî re kî ya Resûlallah ku heger tu xurma kevî yekî dî pê fitar vekî. Ew kasak av. Ew qedehek dew ew qedehek şîr. Te pê dî pê fitar veke va ecrê tê. Ku kî wanî bike Xwedê Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje rê qiyametê Xwedê Teala ji hewdî min hewdî Kewserê. Ya Rabbî tu hewdî Kewserê ê Pêxember aleyhî selatu weselam tu me vexwarin bidî ya Rabbel Alemîn. Divê Xwedê Teala wî vexwarin dide. Ji hewdî Pêxember aleyhî selatu weselam Pêxember dê be'dî wê vexwarinê tewtî nabe. Heta ku dikeve cenetê, cenetê de ji tî nabe. Ewelhu rehme, rehmê bike pê rehm tu liyaqê rehmê Xwedê Teala bî. Halê selef, Ibn Umer radiyallahu anhu ku wanî bihîstin, tabiînan qedr û qîmetek dida vê mehê me'lûm ji înfaqê bi zorbûnê û dayînê, ê me jî bo mehê rojê tê gelê misilmana em diheyir. Dibê xoce eceb em fitran hîsa çi bidin. Li ser filên bidin, li ser filan dewletê bidin, li ser filan dewletê bidin. Subhanallah gî sale derbeke em dikevine hev di. Sehabî malî xwe û mulkî xwe gî dida bûyî Xwedê Teala. Ê me em hesabî kaxeteke em vî belkî hinek jê kêm bibe. Em filan filan fitrî bidin filan dewleta wan dayî filan dewleta wan dayî. Fitre û sale derbeke em dikevine hev di. Sehabiyan tew ne xema xwe bûn gelê misilmanan. Ê me çi re xem in? Li'enna em herîs in ser dinyayê. Ewna herîs in ser axretê em herîs in ser dinyayê. Wana dida û bê pirskirin em didin û ditirsin. Wan dida û bê pirskirin em jî didin bi tirs. Li'enno qenaeta me tune gelê misilmanan. Loma gelekî însan telefon dike divê ew wela fitr çi re pir in, çi re em wanî bidin, em ji to bidin, tava kijan dewletê bidin, ya exî bide. Bide wela tenfe enfiq wela texşe min zil erşî iqlala. Bide û bêtirs. Wallah wê Xwedê Teala ji hûnekê gelê misilmanan. Yanî got niha fitr bû got 28 saet e. Got tu sî bidî Xwedê Teala kê li ezmanan li te binêre. Xwedê Teala kê li ezmanan li te binêre, li te binêre. Got eno min got 28 in. Eno şerîet got werga got 28 in. Ey eyn tişt bû. Got min got viqasê wî dibil da ma tu ji Xwedê Teala zortir î. Xwedê Teala wê bê ma ji min zortir e. Got min got kîlo kirize wî di di da. Got min got di dine wî sê da. Ma ew ji min zortir e we ew jî ser te da bibarînê wellahî. Enfiq wela texşa min zil erşî îqlala gelê misilmanan. Ibn Umer dibî ku rokê ser re derbas nabû goşê. Li feqîran digeriya ku xwe re fitar vedikir. Danî malê xwe fitar dida wana gotin ew kesek fitar venadikir. Diçû ilmiyek danî ku xwe re fitar vedikir gelê misilmanan. Feinema huwe meha meha tilawetul Quran meha gote eno feqîrekî bi nan bikî sedeqa kê bidî rindiya kê bikî gelê misilmanan. Got wextî va xêra jî gî di ser te re derbas bû. Te hû hû bi miselselan derbas kir. Ê me jî subhanallah sahabîyan û tabiînan gişkî bi Quranê qiyamul leyl û sedeqan em jî hû gazincan Û bi miselselan û bi filman û bi şoran û bi xeybetan. Fe meha Qur'anê ye, meha xêrê ye, fema eb'ed el-xeyre an ehlil kesel, Xwedî îhana tembelan çiqas xêr we ser xwe ra derbas kir. Va meha me'lûm e gelê misilmanan, bira xêr, bira rehm, ser ber ra boş derbas nebe, fe Allahumma ec'alna minellezîne yestemi'ûne el-qewle feyettebi'ûne ehseneh. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn.